Yadê em dixwazin destpêkê te nas bikin, navê te, tu ji kîjan gundî ye? Ez jî xêrhatinê we giştî we dikim. Ev rojê me 2025 şûn xwe hiştiye em derbazî 2026 bûn. Em jî vê rojê li we giştiya fîroz dikin. Eva sala dawiyê bê aştî û aramî bê. Em vegerin cû arê xwe. Ez ji gundê Xelnêrê me. Navê min Fîdan e. Eke te re nebim. Em gundê Xelnêrê teqrîben wekî dibê 2018 de em derketine em niha em nizanin de çi li gundê me heye em nizanin. Gundê Xelnêrê jî gundekî yanî ne pir mezin e. Yanî nêzîkê 150 mal û derna tê de heye. Bes ehlê Xelnêrê pir li Efrînê rûniştibî û li Helebê rûniştibî û ez jî bi xwe jî ev bibêm Ez ji Xelnêrê bûyim bes ez ji mêj derbazî Xelnêrê bûm em li li Şêrewa bûm. Yanî çûkiya xwe de esasê xwe de ez Şêrewa mezin bûm bes min li gundê Xelnêrê mêr kirî. Dikanî niha ji me re behsa gundê Xelnêrê bikî, tebîeta gund, dar berê tê de, adet û teqalîdê wî gund. Bi xwedê gundê Xelnêrê pir bi dar bera, darê zeytûnê, bi darê henarê yanî bi her tebîetê tê naskirin. Yanî gundê Xenêrê pir xwesayê xwe pir bî. Heşîna, dar, ber, zeytûn yanî tu çi ew ê dixwazê fewakê tişt ki tê de hebî. Yanî gundê Xenêrê em bi xwe jî em pir ji wî tiştî hez dikin.